Tabii ez weke penaber Reşîd Efrînî me ji Efrînê em penaber in li vê de ne li Amûdê ne. Ji ber ku em hinekî yanî behsa Efrîn bikin em wek xelkê Efrînê ne. Ya niha jî em karin bêjin em bi zorê hatin yanî derxistin em bi zorê derketin ji ber ku yanî em ji bo ku em li raya cîhanê de xwe bidin nîşan ino em gelek in em miletek in mafekî me heye ji ber vê jî em penaber bîn em hatin piraniyê me di Şehaba de bi cî bûn û gelê me di Şehaba de bi cî bûn. Aniha jî em dikarin bêjin yanî ev piştî sê sala şûn de niha kesên hene ji destpêkê de jî em bên berî 18 jî kesên hene propaganda dikirin yanî propaganda kê dikirin propaganda ya yanî a terorîzmê dikirin yanî a çeta dikirin ev çetenê got ji Gota û nizam ji Hema û Hemsê û ji hemû aliya de got eva çi kirin dawet wan dikirin. Hetanî em bên pêça kesên xayîn tê de hene yanê. Heta pêça ene kesê bi zat tê de heye. Em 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 baş dizanin yanê. Vana çawî em karin bên pêçe xwe kirin. Çimkî xêr e dema ku hêrişa dewleta Tirka dihat çêkirin berî giya rev li wan ket. Xwe li haciza xistin. Însanê me kuştî bûn li ser haciza dihatin kuştin wan pêlê dikirin dimeşiyan. Û niha jî em dibin çi em dibîsin yanê niha jî ene kesê dibêje çi ye dibê xelkê Efrînê mila vegerê Efrînê vegerê Efrînê û propaganda ku dike îşte aramî ye Efrîn aramî ye tişt lê tune û mila bên pekî rast e heger aramî ye rast e çima tu tê de cihê xwe nagire çima tu tê de rûneştiye çima hevjîna te zarokê te di wir de cihan nakin Tu tu rehet rehet di hemîza dijmin de di hemîza Tirka de ye û tu dibêje bila gelê Efrînê vegere. Ev ev çawa dibe yanê? Em ê çi navî li te bikin ku tu bêje vegere? Eger tu rast î çima tu cihê xwe nagirê? Vana ku em bêjin propaganda ku yanê dewleta Tirka dikin ino rehetî ye ev rehetî nînê. Yanê ez dikarim vê jî bêjim berî vê bi çend roja ji malbatekê sik kes hew jî pêkhatiyên Ereb in ji Cindirêsê ne. Ana gihîştin Şabayê. Herû herû milet ji dest zilma wan, ji dest îşkenceyê wan tên çêkirin, îşkenceyê ku dibe ew goçber bûne. Riya ku dibînin, riya ku çareseriyê ku ku xwe bi cîkê aram gînin, ew cihê aram jî cihê Şabayê ku tên Şabayê tê de bi cih dibin. Ana jî ew propagandaya ku divê xelk ji Şabayê ve digerin ev ne rast e yanê. Her xelkê ku ji Şabayê jî çûye, ku Şam jî çûye wana jî Li ser wan derhala ew birine Efrînê, birine tehqîqatê û pere ji wan birine û îşkence jî ji wan kirine. Lewre jî em dikarin bi tiştê ku ew dibê ene kesê dibêje va dûrî rastiyê ye, dûrî heqîqetê ye. Ez wekî xelkê Efrînê min eger aramî hebe îro ez nêlim siba. Ez ê îro vegerim. Feqet ev tiştê ku dibê ne rast e, dûrî rastiyê ye, propaganda ye. Bi çend qirişên erzan xwe difroşin yanê. Vana ku çawa yanê. Yekî ku li ser milkê xwe, li ser erdê xwe, li cî û warê xwe û ne serbest bê ku here ser nav milkê xwe wê çawa bibe? Şivanên ên Idlibê û ên Hema û Himsê û Der'a û ê ku pezê xwe hemû berdane nav milk û malê malê Kurda yanê milk û malê Kurda ku ew ê ku bi nênûka ew milka gandinê lê li esef Xwediyê wan lê dinire, emrê wan 70 80 sal in lê dinire, stêr ji çava qartanî hişk bûne, newirê biaxivê. Xêr e, leno kesên hene axivîn gotin çima wîn vî pezî berdidine heram e, hûn jî misilman in, heram e, ev milk, ev ev zeytûn ni'metek e, ê ê ê qudretek e, qudretekî îlahî ye, hûn çima vê pezî berdidine, hûn ê ê ê vedarna ew dikine. Lakin lê li esef bi ser de çi dikine? Bi ser de tên lê didin û dikujin yanî. Ev yek ji meydankê emrê wî 72 sal kuştinê yanê. Ne ew tenê û bi dehan wekî wan hene. Namûs nemaye. Ene kesê ku behs dike dikane namûsa xwe biparêzê ku me dawa dike. Eger kanibe namûsa xwe biparêzê em zanin ew jî baş e. Feqet ew ne rast e. Ji ber vê jî em dixwazin aramî were çêkirin ku eger vegere bê jî mila di bin qerara netewa yekbûyî de Yani Umam Mutehîde de be yan bi qerarekî duwelî em dixwazin îro vegerin. Banga me ji Qesedê û hemû hêzên me hene ku dest û zenda badin ku em Efrînê rizgar bikin, em bi serbilindî vegerin Efrînê. Wekî din çare tune yani em venagerin Efrînê hetanî ku aramî tê de neyê çêkirin. Navê min Kawa ye, ez ji Efrînê me, ji Cindrêsê. Niha bi rastiyê em rewşê herî dawî bêjin yanî ê taliyê. Niha cemaetê ene kesê dibêjin ka vegerin Efrînê bila miletê Efrînê vegerê werê malê xwe û li ser ragihandinê jî derdikevin vê tiştî dibêjin. Lê ema vê tiştî dibêjin ne rast e. Dibê rewş aram e û tiştek tune ye bila miletê me yê Efrînê vegerê. Lê ema wek hevalê me jî xuya kir em jî dubare bikin. Dibêjin rewş aram e lê tiştekî aram di Efrînê de tune. Ji ber çi ev çeteyên dibêjin Artêşa Azad. Bi rastî ez vê navî Artêşa Azad li ser wan qebûl nakim. Gerek navê wan çete bê û hew û di nav wan de jî Cemaetê Enekesê ew jî heval bendê wan in yanî ew jî hevalên wan in. Dibêjin demê vegerin Efrînê û rewş tiştek tune ye ew bi tabî mîtê tirkan e. Bi rastî em bêjin mîtê tirkan e û bi wan re dibin alîkar. Demê milet vedigerê lil esef malbetin me ji Şehba vegerîne em jî ne bi wan re ne demê vedigerin. Çima vedigerin çima guh didin wan? Gerek venegerin. Ti carî em venagerin ser erdê xwe heta damanetin duwelî çênebin, dewletên navnetewî nekevin mijarê Efrînê çaleser nekin em ti carî venagerin. Ji ber Cemaetê Enekesê û wê çetenê Tirk hevalbendê hev in. Her kes vedigerê malê xwe yan jî ê di Efrînê de mane hemû îşkence dibin, jin tên tecawuzkirin, îşkence jî dibin û fidyê maliyê bi awayekî pir buha tê xwestin heta wan ji hepsê berdin. Yanê berî rojekê du roja me dît li ser ragihandinê jî û waqe jî wilo ye. Çeteyên wi derê Efrînê, mal û milkê alemê ê ku li Şehba rûniştine, miletê me yê Efrînê ê li Cizîrê rûniştî, mal û milkê wan bi pir pereyên pir tên firotan. Yanê ez gor min bîstî pênc şiqe li Efrînê hatine firotan, çeta firotî malbetin ji Idlibê bi 80,000 dolar. Tabî ev milkê tu difiroşî, vê xaniyê tu difiroşî, ev milk û malê bavê te ye? Na. Ev bi rastî cemaetê Enekesê, bangê me ji cemaetê Enekesê re bila vê propagandayê dev jê berdin û milet nexopînin, ew mîtê tirkan e. Bangê me ji miletê me yê Efrînê re ê li Şehba jiyan dikin û ê hatine Cizîrê jiyan dikin, Em dibêjin kes guh nedin vê cemaetê ene kesê kes venegerin malid xwe. Ji ber mal bi rastî nemane. Yanî wan derin dikin vê mustewtenetê Tirkiyê niha li wir çê dike hazir dike ji bo çi ye? Miletê Der'a dibê elesas teswiyê çê bikin wê wan jî bişînin Efrînê. Ka rewşê Efrînê ne diyar e heta niha cemaetê ene kesê rojane derdikeve ser ragihandinê Dibêjin melefê Efrîn heta niha mektebek we mumesilek we di Efrînê de tune. Hûn çima vê derewna li xwe dikin? Hûn çima vê miletî dixopînin? Û carek din em dubare bikin, heyfa vê zeytûnê û vê xwezayê Efrînê tê şewitandin, rojane jin tên tecawuzkirin û heta demanetin duwelî çênebin û aramîk di Efrînê de çênebê em venagerin Efrînê. Bi rastî em bêjin Û li gotinê min î dawî ji cemaetê ene kesê re em dibêjin eyb e, eslen gerek demê derdikevin ser ragihandinê nebêjin em kurd in. Ji ber kurd ne wilo ne. Kurd kurda naxapînê. Demê xûnê kurda di tamarê me re de hebe bi rastî me re birayê xwe yî kurd naxapînê. Û baweriyê me bi hêza me heye, bi hêza Sûriye Demokratîk û baweriyê me Bi hemû hevalên me ê di çeperên şer de cî girtine, baweriyê me bi hêzê me heye, em mil bi mil, dest bi dest, em hêza xwe xurt bikin, Efrîna xwe vegerînin û em vegerin ser cih û warê xwe.